Her çiqasî dûrbûna ji Rojavayê Kurdistanê zehmet be, lê zehmetiya jiyanê û debara wê mirov neçar dike ku li pey pariyê xwe bigere. Bavê Dawid ev 42 salê wî hosta ye û ezmûneke wî ya berfireh li welatê Erebî heye. Ew niha li Başûrê Kurdistanê penaber e û karîbû wê ezmûna xwe bike xizmeta xwaringehên Başûrê Kurdistanê de. معهد فندقي بمرهي di sala 80 de min xelas kir. Ez teqrîben ji awailê Sûrî derketim min şandin Tûnis di sê sala li Tûnis mam û ez ji Tûnis vegeriyam hatim li Şamê rûniştim fenadiqê Şamê bela ez hemitê şixulî min xwarinê kurmancî bi şixulê Qamişlo bi şixulê Amûdê bi hemê wek meselen meyirê bi wek meselen firîkê bi wek meselen yapraxa bi wek kutilka bi tiştê wilo ev ê mentîqa me meselen ev ji edatê me û teqalîdê me ye em diqedimînin ji vî miletê me re. Bi bez û helkefta rojana zêdeyî ji 10 saetan ev ciwan kar dikin û bi vî karê xwe ew du destkeftan bi dest xwe dixin. Hem malbatên xwe xwedî dikin û hem jî ew didin xuyakirin ku ne tenê ew penaber in. Bi rastî yanî teqrîben 60 heta 70 ciwanê me Rojava li vê merkezê li vê li vê otelê kar dikin. Hemû jî ciwanên Rojavayê Kurdistanê ne. Ew zirûf bi ser wa dihatin ji dev xwendina xwe berdan, ji dev zankoyê xwe berdan ji bo qene malbatê xwe li mayî li Rojava de xwedî bikin. Berî ku krîza Sûriyê dest pê bike, bêhtirî van ciwanan li nav xwaringehên bajarê Sûriyê kar dikirin û karîbûn wê ezmûna xwe ya dirêj bînin nav xwaringehê Başûrê Kurdistanê û ev yek bû cihê razîbûna xelkê wê. مەسەلەن ئێستا ئەو چێشتخانەیە زیاتر لە 60 70 پەنابەر لێ ئیش دەکات خەڵکی ڕۆژاوا من زۆربیان دەناسم خەڵکی زۆر بەڕێزن خەرکەکە زیاتر لە بەرەوان دێتێرە ئەوەندە قسە و گفتوگویان لەگەر خەرکی خۆ زیاتر ڕێزیان لێ دەگیرێ و Bi kar û xizmet û mayîna 10 saetan li ser lingan ew nayê wateya ku di dawiya wan saetan de dîlaneke rojavayî ji xwe re bigerînin û bi saz û straneke dîlana şêxanî kela bêriya welat di dilê wan de hînik dibe. Ji bilî penaberiya malbatên Rojavayê Kurdistanê lê li hember wê bi sedan ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê hene ku li Başûrê Kurdistanê kar dikin û bi karê xwe debara mayîna malbatê xwe li Rojavayê Kurdistanê dikin. Aştîtî Şêrûdaw, Hewlêr.